Di çarşove bergiriyên li hember vîrusa koronayê de li tevahiya cîhanê bi qasî ku ji destê mirovan tê di mal de dimînin û dewlet jî welatiyên xwe her tim bo vê yekê han didin. Lêbelê ev biryar taybet bo jinên ku ji alî hevserên xwe ve rastî tund û tujiyê tên kêşeyên mezintir derdixe holê. Yek ji van kêşeyan jî ew e ku bi vê biryarê ev jin neçar dimînin ku li gel wan kesên ku li hember wan tundiyê bikartînin zêdetir dem derbas bikin. Her wiha derket holê ku di karantînayê de li tevahiya cîhanê tund û tujiya li hember jinan bi awayekî derasayî zêdetir bûye. Her çiqas hê amarên fermî nehatibin ragihandin jî li gor amarên rêxistinên parastina mafên jinan li Tirkiyê di vê sala dawî de bi hezaran jin rastî tundiyê hatin û 362 jin jî hatine kuştin. Bu tür durumlarda maalesef bizler her çiqas di mawaya pandemiyê de mayîna di malê de wekî bergiriyeke bo xwe parastina ji nexweşiyê bêdest nîşankirin jî taybet jinên ku ji alî hevserên xwe ve tundiyê dibînin vê mawê gelekî zehmettir derbas dikin. Li gor lêkolînên li serdema karantînê hatine kirin, di vê proseyê de di mal de tund û tujiya li ser jin û zarokan bi awayekî aborî, fîzîkî, dijîtal û destdirêjî gelekî zêdetir bûye. çocuk istismarlarında şunu görüyoruz. Li gel pisporan, welatî jî bal dikêşin ser yasayên tundiyê û dibêjin ji ber ku yasayên bo rêlbergirtina tundiyê nayên karîgerkirin, hejmara kesên ku tundiyê li hember jin û zarokan bikartînin zêdetir dibe. Her wiha bi hişmendiya zilaman mezinkirina zarokan jî dîsa li ser zêdebûna vê tundiyê bandoreke mezin çê dike. Kadına şiddeti hani bir şeylere bahane Heger hûn baş lê bikolin hûnê bibînin ku ew zilamên ku li hember jinan tundiyê bikartînin ekserî kesên nezan û nexwende ne. Di proseya karantînayê de mixabin tundî jî zêde bû. Yek ji sedemên giring jî perwerdehiya dayîk û bavan ya li ser zarokan e. Dayîk û bav her tim kurên xwe bi hişmendiya pederşahî mezin dikin û ev yek jî dibe sedem ku ji zaroktiyê ve zilam bi wê hişmendiya serdest mezin bibin. annelerin biraz erkek çocuklarını yetiştirirken Li gor amaran ne tenê li Tirkiyê, li tevahiya cîhanê taybet di proseya pandemiyê de ji ber zêde dem derbaskirinê, pevçûn û nîqaşên navbera jin û mêran de zêdetir bûye û ev yek jî dibe sedem ku tund û tujiya li hember jin û zarokan bigihîje asta herî berz. Komele û rêxistinên jinan jî daxwaz dikin ku di zûtirîn demde bo rêlbergirtina tundiya li hember jin û zarokan gavên pêwîst ji alî hikûmetan ve bêne avêtin.